جوانên Rojavayê Kurdistanê yên bi servet tevgera Civaka Demokratîk Tevdem ji bo tejdîdkirina li ser Serokê Partiya Karkerê Kurdistan Abdullah Öcalan û piştgirî bo bûyerên li Bakurê Kurdistanê diqewimin û êrişên grûpên İslamî li ser bajarê Efrînê çalakiyek li dar xistin. Vê çalakê me jî ji bo tecrüra ser seroketiye û ji bo berxwedaniya ku li Amedê taybetî yani li Bakurê Kurdistanê gihîştî taybetî jî li Amedê li ser Sûrê ku diqewime û şerê ser wan diqewime ji bo wî ye û ji bo şerê ku li Efrînê tê kirin şerê ku ser gel diqewime ji bo wî ye. Çalakiyê sê rojan berdewam kir. Di rojan li kolana 48 bi rawestandin û xwendina gotinên saziyê Rêveberiya Kantona Kobanê ya ku têda şermezariya xwe li dijî desthilata Tirkiye û piştgirî bo Kurdên Bakurê Kurdistanê diyar kirin. Ji xelkê me Bakur re dibêjim em tevahî jinê li Kobanê bajarê şehîdan em li piş we ne em berxwedaniya we pîroz dikin em ji bo şiddeta li ser rêber tecdîda ser rêber Apo em wekû jinê Kobanî em dibê ji bo rêber Apo keda ku rêber Apo ji ber gelê Kurva dayî em dibê xwasteka me azadî ji bo rêber Apo serkeftinên ji hevalê Amedê re dixwazim û her bijî ji hevalê Amedê re dema ku şer destpêkê li Amedê bû çunku el Amedê bûm min şerê hevalê Amedê dî ez dibêjim her bijî ji hevalê Amedê re û şerê wan pîrûz be dema me şo Kobanê rêzgar kir îşallah hevalê Amedê jî Amedê rêzgar bikin dest Kurdê me kevin. Ji rêzgarkirina bajarê Kobanê ji çekdarên Daişê her çalakî û merasîmê ku tên darxistin hêzên asayîşa Kobanê bi parastina wê radibe ta ku bi aramî bi dawî bibin. هاتنا بپاریزن یعنی هاتنا گل بپاریزن هم جبو پاراستن هاتنا هیروجی شاهی یک الوداره چکرن شاهی جوانا بو هاتنا شاهی جوانا و یعنی پاراستن امو حوالن آسایش خو امو حوال خو هاتن پاراستن Piştî sê rojan ji avîtina diriş û sloganên dijî desthilata Tirkiye û piştgirî bo Kurdên Bakurê Kurdistanê û şermezarkirina êrişên çekdarên İslamî li ser bajarê Efrînê çalakî li qada azadiyê bi dawî bû. Baramız ku NRT Koban.